Silav êvar baş e vam hêvîdarim herkes baş e. Îro ji Başûrê Kurdistanê em ê nûçeyên lezgîn bi we re parve bikin. Terorîzma dewleta Tirkiye li Başûrê welatê me pêk hat. Pêşiya dixwazim em bîn bim dengê min baş tê we û her tişt têkûz e. Em wisa dest pê bikin em hinekî terorîzma ku dewleta Tirkiye li ser Başûrê welêt bi rê vedibe her wiha li Rojavayê Kurdistanê li benda Şîrnê êrişên pir ciddî hene. Eger hûn bibêjin temam e deng baş e em hema dest pê bikin. Dewleta Tirkiye ji Kurdan nahewe bi her ew hiç qas destatê tam divê pêvajoya herî hesas te ku Kurdan bi taybetî ji İmraliyê pêşniyazên pir ciddî hene, projeyên pir ciddî hene ji bo ku dewleta Tirkiye were ser rêya rast ji bo ku bikaribe ji medeniyeta Kurdan fayde bibîne projeyên pir ciddî hene diçin berdesta lêbelê bi her ew xuya ye red dike, di êrişê xwe de îsrar dike. Ev insanan değişîne. Projeyekî ciddî li berdestê dewleta Tirkiye heye, niha heva notiştek ku dixwazim ji we re bibêjim. Yek, vê êvarê saet di bîst û yekan de, yani îşev saet di bîst û yekan de tevê hevalê min Ronî Ruha em ê behsa pêvajoya li İmraliyê bikin. Li berdestê wî hin agahî hene. Bi telefonê, bi rêbazên cuda hin agahî berhevkirine. Pêşniyaz li min kir ku got em saet niha da em bikevin weşana zindî hin tişt berdestê me hene ez dixwazim parve bikin. Min jî got sersera serçava niha saet di nihan de bernameyekî me taybet heye tenê di derbarê projeyên Rezdar Abdullah Öcalan de. Ka ji dewleta Tirkiye çi dixwaze, dewleta Tirkiye ji wî çi dixwaze, ne tenê ew meseleya banga teslîmbûnê, banga çekdanînê mesele tenê ew nine. Mesele gelekî berfirê he. Rojhilata navîn digire nava xwe projeyekî demdirêj e. Eger Türkiye projeya Rezdar Abdullah Öcalan qebûl bike wê çawa be, eger qebûl neke encam wê çawa be. Ez ji we re bibêjim serê Tirkiye gelekî dikeve belay ji Entabê bigire, ji Bakurê Kurdistanê bigire heta İzmîrê hemî ser û bin dibe weke gaz e. Wextê Tülay hatî mollarê behsa gazê kir, got em naxwazin her der bibe gazê, rast dibêje. Ew tenê nine ê ku behsa gotina gazê dike. Yani hûn mesela di peyama dawî ya Rezdar Abdullah Öcalan de jî behsa Bexda û Şamê tê kirine, dibe em behsa gazayê tê kirin, ew jî behsa gazê dike. Xeza dibêje. Yani ew jî dibêje ez naxwazim her der bibe xeza. Veya bi şeklekî em ê hemî û her wiha agahiyê li ber destê Ronî Ruha em ê şîrove bikin saet bîst û yekan de. Niha bi destûra we ez ê behsa terora dewleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê bikim. Paşê jî ya Rojavayê Kurdistanê û çend nûçeyên din hene di derbarê hevdîtina Mazlûm Kobanî û Ahmed Şara da. Yani Colanî serokê Heteşê. Ka li ser kîjan mijara li hev nekirine, li hevkirina wan encamekî çawa derdixe, gelo meseleyekî ciddî ye yan îjab nake mirov xem bike. Hûn hazir in hevalno. Ka we çi got? Tam min bala xwe neda ser deng û deng baş e, süper. Heval dibêjin deng baş e. Niha yek, em herin behsa vê meselê bikin û paşê jî li Raperînê li Başûrê Kurdistanê dronekî dewleta Tirkiye li sereyekî xist 4 kes tê de hatin qetil kirin. Berdevkê reveberiya polîsan ya Raperînê ragihand ku li nahyeya Hecî Awayê agir bi otomobîlekî ketiye di encama êrişa dronekî de. Heta behsa rengê dronê jî tê kirin, dronekî spî bîye. 4 kesan tê de jiyana xwe ji dest daye, kesek jî birîndar bîye. Bûyer ji ber êrişa dronê pêk hat, du ji wan kesan ê ku jiyana xwe ji dest dane jin in. Li gorî agahiyan bûyer li pêşiya xwaringehekî yani restorantekî pêk hatiye, ew jî li gundê Girdecanê li ser rêya 4 qurne xelekanê pêk hatiye. Otomobîl aydê bajarê Silêmaniyê ye. Yani otomobîl ji wê derê hatiye. Ama têda kî heye kî tune baş nezanîn, tenê behsa hemalatiyên Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Çi qas rast e em nizanin. Ka di deqeyên dawî de eger guherîn hatibe kirin em nizanin ama vê gavê agahî ew qase. Ev jî tabî vê êvarê çêbû yani. Vê gavê agahiyên ku di derbarê wê terora dewleta Tirkiye ya li Raperînê de ew qase yani 4 kes hatine qetil kirin.
دو کس جوان جنن رێبوەکی din li Akrê jî îro terorîzma dewleta Tirkiye pêk hat li wê derê hevjînên hev jin û mêrekî hatin qetilkirin her du jî çûbûn ber zeviyê xwe bi sewalbaniyê re mijûlin gundî ne bûn hedefa êrişên dewleta Tirkiye merûv çawa ji nav van meselan derkeve eger were bîra we dema hevdîtina Mazlûm Kobanî ya bi Mesûd Barzanî re min ji were gotibû eger dewleta Tirkiye êrişê ser Başûrê Kurdistanê bike dîsa li Duhokê li Hewlêrê şewat derkevin li Kerkûkê provokasyon derkevin eger hewl bidin rêveberiya Başûr bixin zehmetiyê hûn bizanibin ku dewleta Tirk ji encama vê hevdîtinê nerazî ye ama xuya ye bi êrişên li ser sînor bi kuştina her du pêşmergeyan Doh dîsa êrişê seyerekî kirin dîsa li ser sînor li wê derê jî pêşmergeyekî hat yani jiyana xwe ji dest da şehîd bû yani di encama êrişên dewleta Tirkiye de hevanno rêveberê Nahyaya Dînartê serbest Sebrî dibêje di bombebarana dewleta Tirkiye de du sivîl şehîd bûn her du kes jî şeniyên gundê Bamişmişê yê Akrê ne Nahyaya Dînartê girêdayê qezaya Akrê ye girêdayê Duhokê ye Akrî jî balafirên dewleta Tirkiye vê sibê bombebaran kirin herem ên şehîdbûne hevjînên hevin navê wan jî Cefer Celal e derdora pêncî salî ye û Tîna Mihemed derdora çil û pênc salî ye ev e yani nûçeya ku di derbarê vê terorîzmê de pêk hatiye ev e yani niha merûv ji bo terorîzmê bide seklandin baş e ku merûv bang li PKK bike yan baş e ku merûv bang li dewleta Tirkiye bike ji bo ku terorê bide seklandin dewlet rayedarên dewleta Tirkiye dibêjin em siberojekê bê terorîzmê dixwazin ê baş e em jî aynî tiştî dixwazin de pêşî terorîzma xwe bidin seklandin ka kîjan Kurdî çûye li Tirkiye terorîzm pêk aniye yani însanên bêvîjdanin heqeten rastiyê nabînin li rojhilata navîn dewleta bi tenê ku aniha terorîzmê pêk tîne dewleta Tirkiye ew jî li ser Kurdan pêk tîne zora dewleta Tirkiye li tu kesekî di nabe ka Yunanistan li wê derê da kerem kin biçin Yunana nikar Yunanistan heta ber sînorê wan jî hemî giravê wan desteser kiriye berê Yunanistanê min bêjin mesele ne ew e yani li hember Yunanistan nikare dengê xwe bike li hember welatên Ereban nikare li hember Rûsya Amerîka Ewropayê tu tiştekî nikare bike ama zora dewleta Tirkiye pir alçaq in pir bêşeref in tenê li Kurdan dibe ew jî Kurdên ya Kurdên bê îmkan in ya bê îmkan in em çek û silahê xwe jî bi qaçaxî dikirin yani tu pergalekî Kurdan tune ye tu sîstemekî Kurdan tune ye di fermiyetê de nayîne naskirin ya li gorî xweşxwara li Rojavayê Kurdistanê zor bela di encama şehadeta 17-18 hezar însanan de zor bela ji xwe re pergalekî avakirine nahêlin li wê derê rehetî bisistirin merûv nizane çi bike îja rat min ji me re behsa terorîzmê dikin yani wezîrî karê wan ê derva Hakan Zîbîdî tere dibêje qesede PYD nizanim diçe hemêza falan welata ya hûn ji hemêza welatan dernakevin alçaq yani hûn ji bo bibin endamê NATOyê we çûye Korê we bi hezaran însanên xwe we da kuştin we feda kir hûn ji hemêza Amerîkayê dernakevin hûn ji hemêza Amerîkayê derdikevin diçin a Rûsyayê ji a Rûsyayê derdikevin diçin a welatên Ereb welatekî Ereb we nehîşt hûn destî wî nigî wî maş bikin îja rat bin behsa Kurdan dikin Zîbîdî heqeten ya devê mirova jî xirab dikin yani merûv axwasa bi wîsû merûv bibe wezîrê karê derve yê dewletekî merûv axwasa xirab biaxive ji nezaketê dûr ji exlaqê dîplomasiyê dûr merûv biaxive yani gotinê ku di derheqê Kurdan de dikin heqeten ecêb in ya di zemanekî di derbarê malbata Barzanî de jî dikirin Başûrê Kurdistanê de jî dikirin hê jî di derbarê malbata Talebanî de aynî tiştên dibêjin gotinên piçûk xistinê yani emrê me bi xwendina van nûçeya derbas bû çawa Başûrê Kurdistanê rêveberên wê derê piçûk dixistin hevalê me Rojavayî belkî Tirkiye wan tune tam nayê bîra wan ama Kurdên me ê Bakurê Kurdistanê emrê wan bi van xeberan bi van nûçeya derbas bû ya îja îro radibin ya ji bo hûn bikevin nava Yekîtî Ewropa tiştê ku nema we nekir
acaba gelo acaba çetên devleta Tirkiye ji Efrînê derdikevin dernakevin. Nûçeyekî ji wê derê heye min ji Rûdawê girtiye. Endamê Meclîsa Xwecihî ya Efrînê Azad Osman dibêje biryar hatiye girtin ku ji destpêka meha pêşiya me şûn ve li bajarê Efrînê komên çekdar nemînin. Ya bixêr. Artêşa Tirkiye komên çekdar ên di kontrola wê de 18 Adara 2018 Efrîna Rojavayê Kurdistanê dagir kiribûn di encama êrişên giran û dagirkirinê de bi 100,000 Kurd ji mal û milkê xwe bûn ketin ser rê û dirbên koçberiyê. Li şûna wan jî bi 100,000 Erebên hawerde hatin bicihkirin, çeteyên dewleta Tirkiye hatin bicihbûn wê derê talanê dest pê kir. Darê zeytûnan hatin birîn, zeytûnê wan, yaxê wan her tişt hat dizîn, talankirin. İnsanên ku rehîn hatin girtin di şûna wan de di berdêla berdana wan de fîdye hate xwestin. Kan binêrin Azad Osman çi dibêje? Bi hezaran Erebên ku hatibûn bicihkirin vegeriyane û malên Kurdan vala kirine lê komên çekdar hê jî di wan malan de ne. Polîsên herêmî yên Efrînê dibêjin 71,000 Kurd vegeriyane. Çi qas malbatin nayzanîn. Tabii ev îdayeke. Piştî ku ev herêma Şehba hate valakirin qismekî ji wan vegeriya bûn Efrînê. Dibêjin bi qasî 71,000 Kurd vegeriyane. Rast e nerast e nizanim. Di nava du mehên derbasbî de cara her cara ku malbatekê Kurd vegeriya Efrînê çekdaran pere ji wan xwestine. Û ev kiryara wan hê jî didome. Tu bixwazî vegerî mala xwe, ji xwe mala xwe nabînî ji ber ku hatiye dagirkirin, ama ji bo tu bikaribî mala xwe, zeviya xwe bi dest bixî û pereş te dixwazin. Pere dixwazin. Yani fidye. Ev ne terörîzm e. Dewleta Tirkiye li wê derê hakim e, serdest e, dagirker e. Merû çawa ji xwediyê malê merû fidye dixwaze? İnsanê pir ecêb in ya. İnsanê imkana ku merû bikare bi vî mantiqê re bijî tune yani. İnsanên ku hevalên me ên ku heqeten jîhana bi hev re hêvî dikin dixwazin bila li me biborin. Ama bi vî mantiqê re imkana ku merû bikaribe bijî tune ji xwe guherandina mantiq zû bi zû pêk nayê. Nesil dixwaze. Em îş û karê xwe berdin, em esaleta Kurdan, medeniyeta Kurdan em çawa bibe Anadoluya ya? Ew Anadoluya ku medeniyet qet neçûye em çawa bibin wê derê? Me xwe çi kiriye em wan çi bikin? Pir zehmet e. Pir zehmet e. Yani nesil dixwaze. 5 sal, 6 sal dixwaze. Ew jî eger qebûl bikin. Ez ji we re bêjim AKP hilweşe. Tabii saat 21 de ez û hevalê Ronî reha em ê nîqaş bikin tabii ama eger hikûmeta AKP MHP hilweşe çawa ku em dibêjin bi piştgiriya Amerîka û hêzên derve û İsraîl eger Tirkiye tevlihev bibe şerê navxweyî çê bibe ev artêşa Tirk bermayiyên artêşa Tirkiyeyên ku ji AKP nefret dikirin weke jên Tirkiyên berê ew ê bikevin nava civaka sivîl êdî kîl ber wan keve ew ê qetil bikin. Yani şerekî pir bixwîn wê dest pê bike li Tirkiye. Yani eger ev projeya ku niha hatiye amadekirin li İmraliyê eger ji aliyê Tirkiye ve neyê qebûl kirin ku şansê wan ê dawiyê êdî çünkü îdî emrê însan têr nake yo. Eger qebûl nekin Tirkiye perperîşan dibe. Perîşan dibe jî bila bibe ama Kurd wê zarar bibînin. Xwîn wê birije. Mesele ew e. Yani merû bikaribe mesele bê xwîn çareser bike. Hani mesela xweserî û destûra bingehîn de heq mafê Kurda filan eger ya tiştên çareseriyekî maqûl eger pêk were xweş e. Ha di vê naberê de hevan bi rêya Twitterê kas binêrim çend heval li wê de nêre rîca min ew e her cara ku ez tweetê de weşana zindî çê dikim ez tim ji wan rîca dikim werin ser YouTube'ê hem bibin abone û hem jî ji vê derê li me temaşe bikin ku fayda we çêbêj me re. Fayda we wextê çê nebe me tamam mala we ava hûn li wê derê jî li me temaşe dikin tamam. Pir nezêde bi qasî sed û deh heval li ser Twitterê niha li me temaşe dikin yan jî godar dikin. Ji wan re jî bêjim saet neyê êvarê 21 li gorî saeta Ewropa em ê meseleya İmraliyê naveroka proje hûrguliyên hevdîtinên li İmraliyê yani ew tiştê ku we bihîstin di Ajansa Mezopotamya'da ku min jî qismekî behs kiriye ez behsa wî nakim hin agahiyên nû hene li ber destê Ronî
Ew ji me re eşkere bike ez niha ji navê barekî giran dixim ser hevalê mêronî hêvîdarim em bikaribin hem bi nîqaşê xwe hem bi agahiyan em bikaribin bersiv bidin pirsên di serê hevalên me temaşevanê me de. İjar tamam pir zêde tune ne Twitterê de baş e kêfa me tê. Wextê Twitterê de hêjmara temaşevanê me kêm min kêfa min tê dixwazim hemî werin ser YouTubeê. Ka bibin abone jî xweş dibe. Na di nava çar mehan de em çûn bi qasî 14,000 di çar mehan da 14,000 nexirabe ne wisa hêjmara aboneyan. Valla hîkî ciddî heye di cîhana weşana Kurdî de bi îstiqrar her êvar merû weşanê bike nûçe pêşkêş bike şûrve bike ne hêsane. Kan yekî nîşanê bidin ku kurmancî çêdike her êvar. Nîşan din numune nîşan din. Kêm e. Yani ez dibêm tune ye. Hûn dibên kêm e. Ez dibêm tune ye. De ez dixwazim zêde be. Çiqa zêde be xwisa baş e. Wê rojê hevalekî behs dikir ez bawer dikim kî bû? Kî bû behs dikir? Digot ew jî li ser dîrokê weşanê dikir. Divê ez dixwazim weşanên wekî min zêde bin. Dişiband çi? Digot weke hûn li kolanekî ne tenê dikana we heye û müşterî kêm tên diçin wextê ku tenê tu dikanekî bî. Wê demê ne fayda min tê de tune ye ama eger însanên wekî min pir zêde dikan vekin 10 dikan 15-20 dikan hebin wê demê müşterî zêdetir tên wê derê wê demê lingê hin kesan jî wê rêya hin kesan jî wê li dikana mikeve. Tiştê wisa behs dikir xweş bû yani numunek xweş bû. Boselî bû bawer dikim tiştekî wisa digot wisa tê bîra min. Îja hevan no ez çima dirêj dikim ez nizanim ez hema zû vana pêşkêş bikim meseleyên di navbera Heteşê û Qesedê de mühîm in li ser kîjan xalan de hev nekirine ez ê wan ji were bixwînim me behsa wê dikirine çete ji Efrînê derdikevin dernakevin gelo me temamî xwend ji were na me temamî nexwendiye ka ez temamî ji were bixwînim paşê ez zêde dirêj nekim. Azad Osman ji Rûdawê re axifiye bike da hevalê me li wê derê ne em ez wextê ji ajansa digirim piranî ez ji Anhayê jî digirim nûçeyê xwe ji Mezopotamya jî digirim ji Euronewsê gelek ajansên din digirim. Navê hemiya nabêjim ama carna wisa dibêjim. Dibêje çi bi hezaran Erebê ku hatibû bi cihkirin vegeriyane û malê Kurdan vala kirine lêbelê komên çekdar hê jî malê wan dagir dikin. Polîsên herêmî yên Efrînê dibêjin bi qasî 71,000 Kurd vegeriyane lêbelê çend malbat din nayê zanîn. Di nava du mehên borî de her cara ku malbatekî Kurd vegeriye ya Efrînê çekdaran pere xwestine ev kiryara wan hê jî didome. Em texmîn dikin ku heta gulana îsal Erebên hawirde li Efrînê nemînin çimkî ew jî dixwazin êdî vegerin cîwarê xwe. Cîwarên wan ku dir em nizanin biryareke îdarî hatiye dayîn ji destpêka meha pêşiya me şûn ve komên çekdar wê li nava bajarê Efrînê nemînin. Tiştekî pir baş e. Tabî ev çiqas rast e em nizanin. Dewleta Tirkiye vedgere ve nagere em jî nizanin. Bilerek xwedikî peyam tên ez tam ji hev dernaxim kurmancî wextê nerast be etikle peyam tên ya kurmancî zehmet e herkes nikare hakimê Kurdî be ama ez rica dikim ji hemî hevalan giranî bidin ser kurmancî pêş bixin xwendin nivîsandinê pêş bixin û peyam wextî wisa tên merû nikare be bixwîne heyfa mirovan pê tê. Tabî cana heval me şiyar dikin ji ber deng ji ber meselên din cana jî agahî tên nûçeyên deqeya dawî hene me şiyar dikin ji bo em bikaribin vê derê ji were pêşkêş bikin. Îjar mesela Efrînê me şa dike hêvî dikim tiştekî wisa hebe çeteyên dewleta Tirkiye vekişin dewleta Tirkiye jî wê ji alî îdarî ve vekişin û wê derê teslîmê Kurdan bikin. Yani xwedî wan Ereb dibin Ermenî dibin kî dibe bila bibe. Hevan no. Bilançoya 24 saatên dawiye yê şerê li Rojavayê Kurdistanê navenda ragandanê ya Qesedê bi daxuyaniyekî bilançoya 24 saatên dawî ya şer eşkere kir. Daxuyanî bi vî şeklî ye. 5 euro ve ez ê daxuyaniyê ji were bixwînim. Hêzên me di çarçoveya bersivdayîna rewa ya êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê de dohleniya piraqerek û zaxê bi çekên giran
li noxte û kombûnên çeteyên xist. Hêzên me li gundê Til Ereş, Girê Xwedê û gundê Umros li bendeke kontrolê û parkeke çalakî li dijî kombûn û noxteyên çeteyan li dar xist. Bi qasî hate tespîtkirin, tevî fermandarekî focê, 8 çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê hatin kuştin, ew çete jî ê kîjan komêne Cund el Herem hemî eynî rêxin, 13 çeteyên din jî birîndar bûn. Yekîneyê Şehîd Harûn li Girê Xwedê û gundê Newroz du çalakî li dijî kombûn û erebeyên çeteyên dewleta Tirkiye li dar xistin. Di encama çalakiyê de erebe bi temamî îmha bû. Hêjmara kuştî û birîndarên li wê derê jî nehate zanîn. Balafirên şeriyên dewleta Tirk li gundên Xeseq, Melha, Ebuqelqel, Şebaniye bombebaran kirin. Li gundê Bir Hiso jî du êriş pêkanîn, di wan êrişan de tu zerar çê nebûn. Her wiha artêşa Tirkiye da virkir bi tevî çeteyên xwe bi obûsan derdor daber topan. Bi taybetî jî êriş li derdora pira Qereqûzexê bê serûber pêk hatin. Balafirên şeriyên dewleta Tirkiye jî du saetên sibê de gundên derdora bendava Tişrînê, gundên başûrê Rojdatê Mûbiçê topbaran kirin, gundên Xerbe Zemela derdora wê hatin bombebaran kirin. Di saetên pêşînê êvarê de jî balafirek bê mirov sivîlên li bendavê dan ber bombeyan. Di encamê de 10 sivîl bi sibîkî birîndar bûn. Dîmenên wan jî hatin, ez naxwazim dîmenên birîndaran, dîmenên şehîdên me ê li bendava Tişrînê nîşanê we bidim. Dilê dewleta Tirkiye xweş bikim. Tu niyetekî min ê wisa tune ye. Mirov li ser piyan bisekine. Dewleta Tirkiye terorîzma ku li Rojavayê Kurdistanê pêk tîne divê bide seknandin. Ev şertê yekem yê Qesedê ye. Hem ji bo Agirbestê, hem ji bo hevdîtina bi Heteşê re. Em niha binêrin. Hevan na. Encama şerê li wê derê mijwara ragihand. Endamê Serokatiya Encumena Niştimanî ya Kurd Enekesê Silêman Osod çi dibêje? Hevdîtina wan ya bi Mazlûm Abdê re wê bi navbenkariya hevpeymaniya navnetewî yani koalîsyona navnetewî ya dijî Daişê basa Amerîkayê dike pirvekirî. Bi navbenkariya Amerîkayê wê dewam bike yani di rojên pêşme de Enekesê wê biçe serdana Mazlûm Kobanî. Ew ê hevdîtina xwe bidomînin. Beriya niha jî hevdîtin pêkanî bû. Enekesê çûbû cem Mesûd Barzanî jî şîret li wan hatibû kirin ku problem dernexin, hinek baqil bin, hişê xwe bînin serê xwe. Ji bin tesîra dewleta Tirkiye derkevin. Ez bawer dikim şîreta herî xweş ew e. Herkes dizane ku Enekesê heta niha di bin tesîra dewleta Tirkiye de bû. Gelek rêveberên wan aniha ji Enekesê hatine dûrxistin ji ber ku nikarin ji nav derkevin. Nikarin ji bin tesîra Tirkiye derkevin. Şiyariya Amerîkayê jî ew e. Yani ji kampa Tirkiye derkevin. Serê Tirkiye di belayê da ye. Îjar ez bawer dikim însanên ku li dijî Rojavayê Kurdistanê li dijî wê pergalê de axivin, heqaret li wan şervanan dikin, ew êdî ji Enekesê tên dûrxistin. Pêşniyaza Mesûd Barzanî jî bi vî şeklî ye. We goterê temam e. Hevalên me ên li ser Twitterê ji kerema xwe re vêşiyariya me ji bîr nekin. Rîca min ji we kerem kin were ser YouTubeê li vê derê hem me bişopînin û tim li vê derê bin fayda me têda çêdibe. Li ser Twitterê ez wisa kêfxweşî tabî weşanê çê dikim lê armanca min bi giranî YouTube e. Ez ji YouTubeê pir hez dikim. Îja hevan no. Me çi digot? Niha ez werim ser meseleya hevdîtina Qesedê û Heteşê li vê derê çi çêdibe, şertê wan çi ye? Îjar di navbera Enekesê û rêveberiya Xweser de Mazlûm Kobanî de Amerîka navbenkariyê dike. Ha, ez bînim bîra we. Beriya ku behsa Qesedê û Heteşê bikin. Na, ez berî behs bikim paşê. Min jî ez jî merak dikim. Çünkü gelek nûçe hene ez bi we re dixwînim ya rastî. Ez bi we re fêr dibim. Li gorî çavkaniyê nêzê rêveberiyên nû ya Sûriyê pêşniyaza naskirina mafê çandî yên Kurdan û bicihkirina van mafan di destûra bingehîn de ji aliyê Qesedê ve hatiye redkirin. Nûçe bi vî şeklî ye. Min ev nûçe jî ji Rûdawê girtiye ji qas rast e derew ez nizanim. Ama qaşo Heteşê dibêje hin mafên Kurdan em ê di destûra bingehîn de bicih bikin. Ama tabî ew heq û hukûqa li rêveberiya Xweser tu yê karî vê di destûra bingehîn de bicih bikî. Mafê bê sînor yê ji bo jinan, sîstema perwerdê. Hikmete ne?
Awsa nerhete yani tu hin heqên piçûkê Kurda destûra bingehîn de bi cih bikî ama millet jî bikeve bin zulmê û jin û zarê me jî hemû bikevin bin zulmê li gorî sîstemekî kevnare werin revebirin. Ez bawer nakim qesede tabii ki qesede nikare qebûl bike heqê qesedê jî tune yani. Yani tiştekî wisa ne mümkün e mamoste. Ka îja yani îşî heteşê zehmet e. İşî heteşê jî eger niha hinekî xwenêzê Siûdî Erebîstanê dike belkî bi rêveberiya Siûdî re bikaribin hin gavan bavêjin di nava xwe de hin reforman pêk bînin di îdeolojiya xwe de belkî bikaribin hinek li ser piyan bisekinin. Ama bi vî mantiqî li Sûriye nikarin cih bibînin. Ji aliyê gelên herêmê ve nikarin werin qebûl kirin. Îjar yek ez dirêj nakim. Ez hema dixwînim nav nibêjim Amerîk çima wisa daxife. Heqeret li xwe nekim nebêjim vir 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 daxife. Hevan no. Çavkaniyê nêzî hikûmeta Veguhêziya Şamê ji El Cezîrê re ragihandiye ku pêşniyaza beşdariya Kurdan ya di dezgehên ewlewî û artêşê de ew jî di nav de ye yani pêşniyaz li Kurdan hatiye kirin ku di dezgehên ewlekariyê û di artêşê de cihê xwe bigirin ama weke ferd ne weke komî ne rêxistinê ferd. Li gorî çavkaniyan mesela min dibe dike memûr dikare bike wezîrê karê derve ama weke şexs ev aynı weke a Tirkiyeyê ye. Turgut Özal Kurd e dikare bibe serokkomar ama nikare bibe Kurd. Divê ji Kurdbûna xwe derkeve weke Kurd tu nikare bibî tiştekî. Yani divê rêxistinî bin. Wextî mesela qesede eger rêxistinî bikeve nava artêşa Sûriye ne problem e YPG jî. Wê demê tu taybetmendiya xwe diparêzî di nava artêşa Sûriyê de ew baş e. Tu li herêma xwe yî ama girêdayê artêşî. Soz ez şîrove nakim ez ê heta dawî bixwînim herem. Çavkaniyê nêzîkî hikûmeta Veguhêziya Şamê ji El Cezîrê re ragihand ku pêşniyaz beşdariya Kurdan a di dezgehên ewlewî û artêş de jî di nava xwe de dihewîne. Li gorî çavkaniyan di pêşniyazê de sîstemeke rêveberiyê ya nenavendî jî heye ku wê hêzekê berfireh bide meclîsên herêmî. Ev tiştekî balkêş e. Di pêşniyazê de sîstemeke rêveberiyê ya nenavendî heye ku ew jî hêzekî berfireh dide meclîsên herêmî. Çavkaniyan diyar kir ku naskirina mafên çandî yên Kurdan û bi cihkirina van mafan di destûra nû de halên sereke yên pêşniyazê ne. Ne xirab e. Kan binêrin qesede çima red dike van pêşniyazan. Li aliyê din hate gotin ku qesede ev pêşniyaz red kiriye. Li gorî çavkaniyan eger pêşniyaz were qebûl kirin wê rê li ber beşdariya Kurdan ya di dezgehên ewlewî û artêşê de veke. Her wiha herêm jî wê bi awayekî navendî bêne ne navendî. Ev mühim e. Yani herem wê bi awayekî ne navendî bêne îdare kirin. Heta vê derê pêşniyaz ne xirab e ji ber ku herkesî dixwest ku ne navendî be. Yani her herem bikaribe xwe bi xwe birêve bibe. Ev cûreyekî federasyonê ye. Yani xurtkirina sîstemên heremî. Pêşniyaz tê wateya ku wê erkên meclîsên heremî werin zêdekirin, parêzgehan bawekî ne navendî birêve bibin. Ka şert û şûrtên qesedê çi ne? Ew çi pêşniyaz dikin? Li gorî aynî çavkaniyan qesedê ev pêşniyaz red kirine û li ser mercên xwe yên taybet îsrar kiriye. Çi ne? Ev mercên şertên qesedê ê ku tê de îsrar dike. Yek, tevlîbûna wekî yekîneyeke taybet ya artêşa Sûriyê. Yani wekî yekîneyeke taybet qesede YPG, YPJ kî firq nake tevlî artêşa Sûriyê bibin. Ne ku weke ferd. Du, parastina hebûna xwe ya li herêmên leşkerî yên heyî. Yani em hebûna xwe li herêmên xwe divê em biparêzin. Yani kes gazî me nekevne nebe Lasqiye û Der'a û herêmên din û em li herêma xwe mecbûrin herêma xwe biparêzin. Ew mühim e şertên qesedê.
wergirtina beşekî dihatê ji bîrên petrolê yani ekonomî were dabeşkirin di navbera hereman de. Yani ekonomiya ku perê ku ji petrolê tê ji bîrê petrolê tê ku qismekî ji wan sedî heftê heştê li Dêre Zorê li Remelanê ew jî li herêmên xweserin divê beşek ji vê dihatê ji vê perê ji herêmê re bimîne. Ama çiqas sedî çiqas behs nekiriye. Rabê ev nîqaş mir dikare bike rast e. Li gorî nûçeyê sedemên qesedê ev in dewam dikine. Metirsiya êrişekê muhtemel ya Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê astenkirina beşdarbûna komên artêşa niştimanî ya Sûriyê ya di Wezareta Parastinê ya Sûriyê de. Heta îdia kirin Rêveberiya Sûriyê jî pêşniyazên Qesedê red kiriye. Berpirsên Şamê diyar kirin ku ew naxwazin di nava artêşê de komên serbixwe hebin. Her wiha ew li dijî vê yekê ne ku dosyaya petrolê wekî amûreke danûstandinên siyasî were bikaranê. Yani xuyaye ku Qesedê ev ê naxwaze. Ev çeteyên dewleta Tirkiye di nava artêşê de naxwaze ku ew jî di nava eynî artêşê de bin. Tiştekî wisa nabe yani. Artêşa niştimanî ya Sûriyê di Wezareta Parastinê ya Sûriyê de cih bigire. Nabe yani. İjar metirsiya êrişeke muhtemel ya Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê. Yani mirû dikare wisa şîrove bike. Heta ku dewleta Tirkiye êrişên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bidomîne, bi tu şeklekî mirov nikare di van şertan de hele mesela ewlekariyê de bikeve nava danûstandinê bi HTŞ re. Yani jî şertê wan qebûl bike. Ne mümkün e. Sibê hetayê verê bombe dibarin ser serê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Di van şertan çi wat karî cî de bêlî û herî û bikevî nava meselên siyasî li Sûriyê û pêşî divê dunya alem yan jî HTŞ zorê bide ser dewleta Tirkiye artêşa xwe vekişîne ji Efrînê Serêkaniyê girê spî û tevê çetê xwe bi cehnemin derkevin. Ev mühîm e. Şertekî baş e. Ka rola Mesûd Barzanî çi ye di van hevdîtinan de hevanno? Ez wî jî ji we re bixwînim. İjar navbenkariya Serok Barzanî dibêje di nûçê de hate nivîsandin ku Mesûd Barzanî ji bo çareserkirina krîza di navbera Kurdan de li Rojavayê Kurdistanê navbenkariyê dike. Nûnerê Serok Barzanî yê karûbarên Rojavayê Kurdistanê Abdulhemîd Derbendî çûbû Qamişloyê pişre di navbera fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî û Serok Mesûd Barzanî de falan tarîxê de li Hewlêrê hevdîtinekê pêkanî bû. Roja herê di nava meha borî de bû. Tarîx tune zaten tê bîrewe. Barzanî ji Mazlûm Abdî re çi gotibû ji bo yeketiya aliyên Kurd pêwîst e bi Encûmena Niştimanî ya Kurd ene kesire lihevkirin were çêkirin. Li gorî nûçê Mazlûm Abdî ji Barzanî xwestiye bi bikaranîna tekiliyên xwe yên bi Tirkiye re bi taybetî operasyonên eskerî yên li ser herêma bendava Tîşinê bidin rawestandin. Ji bo destpêkirina pêvajoya diyalogê gava yekem biavêtin. Xuya ye Mazlûm Kobanî ji Mesûd Barzanî xwestiye tekiliyên xwe bi Tirkiye re bide bixe pratîkê. Madem tekilî we bi Tirkiye re hene hûn kankane didin distînin ji wan re bêje bila operasyonên xwe eskerî li ser bendava Tîşinê bidin sekrandin ji bo ku em bikarbin gavekî bavêjin ber bi diyalogê be. Tabii eger niyeta dewleta Tirkiye hebe. Heta êriş neyne sekrandin em nikarin tut tiştekî bikin. Li gorî nûçê Hewlêrê ragihandiye ku ew amade ye mîvandariya hevdîtinekî di navbera Qesedê û Rêveberiya Sûriyê de bike. Lêjber ku Şam naxwaze rewşekî wekî wekeviya siyasî bi Qesedê re çêbike ew nêzîkê vê senaryoyê nabe. Yani we çi fehm kir Başûrê Kurdistanê pêşniyaz kiriye ku Qesedê û HTŞ Rêveberiya Şamê werin li Başûrê Kurdistanê hevdîtinekî çêbikin. Yani ew dixwaze mîvan malovaniyê bike. Lê Rêveberiya Şamê yani Colanî HTŞ dibêje na eger em werin wê derê em dibin wek hev. Em naxwazin wek hev bin em navendin. İja hatibû eşkerekirin ku Mazlûm Abdî û Ehmed Şêr wê carekî din li hev bicivin. Ev tarîxê nediyare kengî li hev çêdibin em nizanin. İja Fransa hevanno Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Noël Barrot îro got Yeketiya Ewropayê wê hin cezayên li ser Sûriyê hatine ferskirin rake. Wezîrên Karê Derve yên Dewletên Yeketiya Ewropayê vê mijarê di civînekî de bi berpirsa siyaseta derve ya bloka
Kaya Kalas li Brükselê re îro nîqaş kir lehev kirin li ser rakirina cezayên li ser Sûriye. Baro diyar kir ku wê îro biryar bêdayîn hin cezayên li ser beşên enerjî pêwendiyan li ser saziyên darayî yên girîng wê werin rakirin. Ev jî îstiqrara darayî wê hinekî baştir bike. Ev yek. Hevan û nûçeyek hebû wî rojê derheqê Tekîliya Iraqê û Herêma Kurdistanê de daxuyaniya Mesrûr Barzanî bû gelekî bala min kişand min firset nedît ez ji we re pêşkêş bikim lê ez ka hinek behs bikim bi deqek du deqeya. Biborin. Îja çima mühîm e ji ber ku Başûrê Kurdistanê êdî bawerî bi xwe heye. Ji Amerîkayê cesaret digire, ji Ewropayê cesaret digire, yani ez bawer dikim êdî ber bi serxwebûnê ve gavdavêje di vê çarçovê de hêza xwe cesereta xwe hinekî zêdetir kiriye li hember Iraqê. Ji ber vê yekê ez di van hevokan de hinekî cesaret dibînim. Dibêje Mesrûr Barzanî em êdî nikarin li hember wê muameleya xirab ya Bexdayê bêdeng bimînin. Mesrûr Barzanî li Davosê ji Reutersê ragihand divê Herêma Kurdistanê jî beşdarî peymana di navbera hikûmeta Iraqê û şîrketa British Petrolê me de bibe û balkişan ser muameleya xirab ya Bexdayê. Mesrûr Barzanî got Bexda giliyê Kurdistanê dike çimkî hêsane giliyê Kurdan bike û wa axivî niha Kurdistan rojane tenê 280,000 bermîl petrol hildiberîne. Kurdistan çawa hilberîna xwe zêde kiriye. Yani gilû gazînca Iraqê ew e dibêje Kurdistanê hilberîna xwe zêdetir kiriye. Bê me petrol difroşe filan bêvan. Çima nayê gotin ku hemû Iraq hilberîna xwe zêdetir kiriye. Bexda raya giştiya navnetewî dixapîne. Êdî nikarin bêdeng bimînin em li hember vê yekê. Ev muameleyekî xirab e. Hewl dide para me ya di hilberîna petrol û bütçeya niştimanî de kêm bike, bibire. Yani ev sûcbariyekî giring e û Mesrûr Barzanî li Iraqê dike. Yani em êdî nikarin bêdeng bimînin li hember çi? Li hember wê muameleya xirab ya ku Bexda bimire dike. û Bexda hewl dide para me, bütçeya me ya di hilberîna petrol û bütçeya niştimanî de bibire. Yani ez dibêjim ev serîrakirinekî cidî ye li hember Iraqê. Ka bersiva Iraqê çi ye? Min di nûçiyan de nedît. Taybetmendiya hevalê me ê ajansan ê nûçegiyanan ev e wextê nûçeyekî dinivîsînin ne li benda dewama wî ne. Ewsa nûçe dimîne li ciyê xwe. Ha hûn ê bêjin tu çima nakî. Ez ême hevalino pir cure rojnameger hene, ê sehayê hene, yek jî yê stûdyoyan hene. Ê min bi salan me pêşkêşî kir li stûdyoya xebitî mixabin îmkanê min çi nebû ez biçim sehaya şer ya jî sehaya ku lê nûçe tê amadekirin. Ême jî em cureyekî rojnamevanên pêşkêşvan in. Em peranî li stûdyoyan xebitîne. Em bûne navbenkar di navbera hevalê xwe ê rojnamegerên sehayê û temaşevanan de. Yani me erkek kusa girtiye ser xwe. Hevalno, hevalê me ê di X'ê de li me temaşe dikin. Ka ez hejmara me binêrim. İşe hevalên ku YouTube'ê temaşe dikin, silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Nana ê X'ê jî, ê herkesî. İjar. Tamam. Hejmara hevalên me yên li ser X'ê li me temaşe dikin, niha dusudin. Dusud hevalê me li wê derê ne. Ez rica ji we dikim saet 21 de madem û nehatin vê derê we li me temaşe nekir li ser YouTube'ê tişna me mala we ava. Ama di saet 21 de ez li ser X'ê weşanê nakim. Ez ji we re dibêjim. Ez we şiyar dikim. Saet di 21 de ez û hevalê Ronî em tên hin agahiyên ku di derbarê İmraliyê de bi dest xistiye bi keda xwe, bi hewldana xwe dixwaze parve bike. Ez ê lê goderî bikim, em ê şîrove bikin. Ka banga teslîmbûnê ji kîjan aliyê tê? Heqeten aliyê Kurdan bang li dewleta Tirkiye dikin, werin teslîmê edaleta Kurdan bibin, em medeniyet bidin we demokrasî bidin we yan dewleta Tirkiye bang li Kurdan dike teslîmê edaleta Tirkan bibin, werin dibin faşîzma me de bijîn, xwe înkar bikin, xwe tune bikin. Ka kîjan alî bi ser dikeve? Kîjan alî mafdar e? Eger merû teslîmê kîjan aliyê bibe qezenç dike. Ev mühîm e.
Civaka Türkiye, milleti Türkiye teslimi adaleta Kurdan bibe çi kazançtike çi wanda dike. Ev mühim emerut bikar berna xata nîqaş bike ji ber vê yekê yek jî bangekî dewleta Tirkiyeyê em siberojekî bê terorê dixwazin süper tişte Kurd jî enî tiştî dixwazin pêşerojeke siberojeke bê terorê anha di van şertan de aliyê ku herî zêde terorîzmê pêk dîne ji were nûçe jî xwend dewleta Tirkiye. Kî dikare îtiraz bike? Ji gotinê wan terorîzm dibare. Hakan Zibîdî çawa basa Kurdan dike? Çawa piçûk dixe? Yani ew bixwe ji hemêza dewletan dernakevin. Feqet Kurdan sûcdar dikin di vê çarçovêde bêhurmetî dikin. Ez xatir ji we bixwazim kes peyamê we binêrim paşê xatir ji we bixwazim hevanno. Hûn süperin. Saet 21 de li gorî saeta Ewropayê me bi tenê nehêlin werin ka em çi nîqaş dikin bi tevî hevalê ronî re. We got erê. İja ez ê niha manşet hazir bikim, ez ê reklama wî çê bikim. Em binêrin ka heqeten çi heye? Belkî tiştî mühim hene. Çi hatiye axaftin? Xwegihandiya kîjan rayedarên Dem Partiyê, kî ev agahî danê? Piştî 10 deqeyekî bigrekek bedene baştur. Te çi got? A ji wan te çi got piştî 10 deqe X'ê bigrek na ya ez ana X'ê de ez X'ê bigirim nizanim bi min hinekî bêhurmetî tê ez wisa dengê xwe ser wan kêm bikim bigirim. Xwedê ji dilê min naye nikarim. Ya ez dikarim belkî jî ew ê reaksiyon nîşan bidin ew ê neyên. Ew ê neyên ser YouTubeê. Ez ji bo wî ji wan re dihêlim. Bila li gor dilê xwe tevgerin. Dê baş e bi xatirê we saet 21 de ji bîr nekin.